Belê temaşevanê hêja li ser vê mijarê jî ez ê berê xwe bidim mêvanê xwe birêz Fadî Miray Serokê Nivîsgeha Peywendiyên Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê. Mamosta Fadî dem baş. Hûn çawa daxuyaniyên Mehmûd Reş û Aldar Xelîl û gefên wan di yên ku arasteyê Herêma Kurdistanê kirine dixwînin, şurve dikin? Bi çi mafekê Hêzên Sûriya Demokratîk, QSD, destêwerdanê di karûbarên hundirîn yên Herêma Kurdistanê de dikin? Belê êvar baş. Êvar baş. Ji xwe weka Encûmena Nîştimanî Kurdî helwesta me zelal bû li hember wa êrîşê li Herêma Kurdistanê ê di dema çûyî de zelal bûn. Daxuyaniyê me herwiha li alîkî dî li hember ew pêşmergê şehîd ketin di wa encama de ew jî helwesta Encûmena Nîştîmanî Kurdî zelal bû. Bi rastî ev ne tiştekî nû ye ser me wek Encûmena Nîştîmanî Kurdî ev daxuyaniyê hanê û bi taybet di vê dema hanê de bi rastî ev helwesta serkirdeyekî Qesedê bi rastî ne tenê zirarê digihêne miletê Kurd li Kurdistana Sûrî, her wiha zirar û metirsî li cem pêkhatiyê dî ê deverê heye ji bo Qesedê wek ew bi nav dikin hêzeke ji hemû pêkhatiya de hatiye avakirin, di nav wê hêzê de Ereb hene, Siryan hene, ji ber vê yekê ev daxuyaniyê hanê gava xwe dike beşek ji ji pkk bi rastî wê metirsîn cem va pêkhatiyê dî ê deverê wê çêbibe. Ji ber vê yekê bi rastî helwesta me wek Encûmena Nîştîmanî Kurdî zelal bû. Ev daxuyaniyê hanê li cem me ne cihê li cem me cihê stinkarê bûn di bin hicet newahimî de. Name jê çi ne Mamosta Fadî? Name ji van daxuyaniyan çi ne û ev name arasteyê kê kê dikin? Berê ev ji xwe namek jê nama sereka ev ji diyaloga kurdî-kurdî re ye ew jê wek Encûmana Niştîmanî Kurdî ê goma hinek me dixwest zemînek ava bibê û hinek daxwazê me wek Encûmana Niştîmanî Kurdî hebûn ew PYD Cuda bibe ji pkk ev nameyeke ev ji Encûmena Niştîmanî Kurdî re ino ev diyaloga Kurdî Kurdî nabê bi ser kevê ji bo çawa em dimeyzênin ev diyaloga hanê dikevê bercewendiyê miletê me yê Kurd li Kurdistana Sûrî herwiha berûvar jî wê nakê nakevê bercewendiyên van kesan. Bi rastî ev helwesta hanê zirarê digihêne doza miletê me yê Kurd li Kurdistana Sûrî îro tê xwestin çi welatiyekî Kurd li çi devereke cîhanê rêzgirtin li Herêma Kurdistanê û xaka Kurdistanê û dezgehê wênakê bibê ji boy ew bengeha doza miletê Kurd e, ew hêviya miletê Kurd e. Piştgirtin jê re divê û em dixwazin serkeftin jê re bê. Ji bo serkeftina Herêma Kurdistanê bi rastî serkeftina her miletekî Kurd e li her çar parçê Kurdistanê. Baş e. Mamosta Fadî, ev daxuyaniyên Mehmûd Reş, beriya wê daxuyaniyên Aldar Xelîl, ev nayê wê wateyê ku Rojavayê Kurdistanê ji aliyê PKK'ê ve tê birêvebirin. Ji xwe ev name wek yanî tişta baş di vê helwestê de bi rengekî zelal dibêje ino PYD beşeke ji PKK yanî tişta di vê helwestê de zelal ev tiştekî baş e. Ev bersiv bi rastî tê xwestin di vê dema ha de ji Mezlûm Kobanê û ji Amerîkana bersiva vê helwestê bidin, ew ê ku serpiriştiya diyaloga kurdî-kurdî dikin, ew ê ku soz dan Encûmena Niştîmanî Kurdî û miletê Kurd, ew ê damin bin ji vê diyalogê re. Ev helwest ew bersiv li cem wanê dimênê, lazim e tê xwestin helwesta xwe zelal bikin li hember va helwesta. Baş e. Dawîn pirsyar mamoste Fadî, di vê dema dawiyê de bi em bêjin şeş kes ji endamên PDKS'ê hatin girtin û revandin. Beriya wê jî heta niha hîn heşt kesên ku ENKS'ê wekû şert û mercek ji bo destpêkirina danûstandinan çarenivîsa wan nediyar e. Me dît ku çawa Emîn Îsa di bin îşkenceyê de hate şehîdkirin. Gelek binpêkirin rûdan. Çarenivîsa danûstandinan di vê darber de wê çawa be? Wê çawa careke din dest pê bikin? Nexasim piştî ku ev daxuyaniyên wiha tund û tûj ji aliyê serkirdeyên PYD û fermandarên Qesedê derketine. Belê ji xwe destpêka danûstandinê Kurdî Kurdî de yê me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî hinek daxwazê me hebûn, hinek gavê baweriyê hebûn ji bo ya va bibin em derbasî diyaloga Kurdî Kurdî bibin yek ji wanê vekirina ofîsa û vegerandina jiyana siyasî Encûmena Niştîmanî Kurdî bi rengekî azad karê xwe yê siyasî bike. Her wiha gava didowa rewşa girtiya ji me re bidine diyarkirin ka rewşa wanê, çarenivîsa wanê çawa ye. Ji bo welatê me bi rastî nebêje wila Encûmena Niştîmanî Kurdî astengiya ji pêşiya diyalogê Kurdî Dike bi rastî em derbasî diyaloga bûn û me çend gavên bi rastî serkeftî avêtin. Her wiha nerîna me wek tîfaqiya me ser nerîna siyasî û lêvegera siyasî hejmara wê ne me ava kir. Bi rastî ev karê girtinê careke dî hate erdê û berdewam bû. Ev tê wateyê naxwazin ev diyaloga hanê bi ser bikeve bes em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî Em dîse cad din em reş din ku ev diyaloga hanê kur bi ser bikeve ji bo yê em ne lê dimeyzênin xizmeta me wek Encûmena Niştîmanî Kurdî tenê dike em dimeyzênin xizmeta miletê me yê Kurd li Kurdistana Sûrî dike bes nabê em wek Encûmena Niştîmanî Kurdî jî em derbasî diyalogê bibikin û hê girtin û gef berdewam in hember Encûmena Niştîmanî Kurdî. Endamê wê û alîgirê wê nake. Divê zemînek ava bibe û soz werin danîn ji aliyê evê serpiştiya diyaloga zemînek ava em derbasî diyaloga kurdî kurdî bikin û em bigihin peymanek giştî xizmeta kurdî bi Kurdistana Sûrî bike. Reîs Serokê Nivîsgeha Peywendiyên Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê gelek spas ji bo beşdarbûna te.